Belê guhdarên hêja, guhdarê Radyoya Dengê Çira Şingal careka dijî sibeha we bi xêr bê. Niha jî mêvanê me yek ji hevserokê Şaredariya Gel ya Şingalê Ziyad Feqîr mêvan e. Belê gelek spas heke îro tu diba me bûyî mêvan. Em karibin ser kar û xebatê Şaredariya Gel Em nîqaş bikin karê heke we ji vî xelkê re kirî projeyên we em bijin di pêşerojê de çi di fikrê we de heye hûn Şingalê re bikin kerem ke. Serçav, ez jî memnûn me ma ez derfet da me em bên tiştekî ba me heye em jî ji miletê xwe re bidine xuya kirin. Belê em bêjin Şaredariya gel ev çend sal e di gelek aliya de em bêjin xizmetê dikin. Tê karî ji me re behs bikî ew mêhtaciya a xelkê me we çawa em bêjin daxwazên wan pêk anîn. Yanî Şingal wêrankirî bû. Bêjin xelkê me Koçberiyê bû, malê di wan xerakirî bûn, şare di xerakirî bûn. Kerem ke. Rast e. Yanî tarîban bû bije bû yanzdeh sala tetiye ferman hat ser vî miletê de. Milet jî koçber bû, derbeder bû, her derî de çû. Ê piştî wekê jî te dît meselen li vir de hêzek hat avakirin navê YBŞ'ê û pê re YCŞ'ê û Asayîş bû hat avakirin vir de. Me jî meselen li ser xwe ferz dît wek rêveberiya xweser jî meselen alîkarî destek da me em karibin belediyekê şaredariyekê li Şingal de bine vekirin. Teqrîben bêje ev neh salê wê çêbûn yanî li her gundî jî dema milet vegeriya jî çi bi aliyê paqijiyê bi aliyê her tiştî me ji vî miletê re me xizmet kir. Talîban bi deh sal bêje neh sala jî em xizmetê nivî miletê dikin li her gundî jî. Li bêje me te li 15 gund de 15 navçe belediyê me hene şaredarî hene. Belê. Çi aliyê paqijiyê, aliyê avê, aliyê kehrebê li her tiştî jî me xizmeta vî miletê kiriye jî. Belê. Em bêjin wextê xelkê me vedigeriya yanî Hinek gunda de em bêjin malek nebû me em bêjin çend mala xwe dikirê yek û vedigeriyan. Wê gundî de av nebû, kehreb nebû. We çawa alîkarî dikir? Ew jî alîkarî dema milet vegeriya li her gundî jî aliyê meclisê destek wan jî me re meselen rastî jî destekê da me me pêk re mala vegeriya me me mal jê re paqij dikir, me ava wan serast dikir, kehreba wan serast dikir her gundî jî yek mal jî hebe û sed mal jî hebe heta roja îro jî me her li aliyê xwe hemû li gor îmkaniyê xwe me misaada wî miletî kirî dema hatî vegerayî ji aliyê avê be aliyê kehrebê be aliyê paqijiyê be li hemû me pê re kir. Tiştê li gor derfeta me hatî me şerekiyeta me jî. Belê. Xelk çawa dibînê karê şaredarî? Xwedê xelk miletê me jî mesela heta nuha jî dîm yanî hemû rastiyekê dibînin bes wek em bêjin te rastik jî tiştekî newê tirsê tiştekî ew ê hatiye heta nuha tê veşartin meselen niza tiştekî wisa miletê me re çêbûye weka Bêjin em nikarin midafea vî bikin. Belê. Vî li bin bandora dijmin re derbas bûye de niha jî meselen biste yanî nikarin rastiyekê jî bêjin jî. Ew rastî jî yanî me ji re kiriye jî yanî her derê jî yanî milet dibêje ke ne yanî hebûna we ba hebê me nikaribem li vê derê jiyan bikin. Li vê derê meselen heyatekê derbas bikin ji aliyê kehrebê be aliyê avê be Aliyê paqijkirina nêv mala jî yanî sibehî heta êvarî her tim aliyatê mal xizmeta vî miletî de têne şixulandin. Belê em bêjin îdara Şingal heta niha nîne. Çend cara hikûmet nû bûye ya Iraqê her Şingal weka xwe maye. Fermanek bi ser Şingalê de hatiye. Ji aliyê îdarî ve her wek berê ye. Em bêjin heke sazî û dezgehên hikûmetê vir hene jî yanî wisa îdareka baş bi rê ve bibê nîne. Yanî hûn jî wek şaredariya gel Hûn kar û xebat dikin ji aliyê îdarî ve. Nîqaşên we yanî em bêjin nêrînên we ser vê yekê çi ne? Xwedê meselen em bêjin rast e yanî. Ev bû taqrîben bêje 11 sala ta nuha jî mesela heqê Şingalê vê civakê li çayê Şingalê tê xwarin. Heta nuha jî yanî 20% heqê ê tawîdê û ê xisarê û ê vegerandinê heta nuha nedayne vî miletî bi rastî jî. Yanî heta nuha jî dîm li bin siyaseta a dijmin de dîm meşe. Heta nuha jî meselen nehêlana ev milet pêşiya xwe bibîne û milet yanî karibe ser lingê xwe bisekine, kare xwe bi xwe bi rêve bibe jî nahêlin. Çi dema dîtin Şingal de aramî çêbû, yanî tifaq çêbû, dîm pirsgirêk li pêşiyê derdikeve jî. Yanî heta nuha jî hebê kenib xêra Xwedê û rêveberiya xweser be, hebê ya mesela îdara li vir hinekî meşiye jî nemeşiye. Belê. Belê. Tiştê got niha ji xelkê me re pêwîst çi ye? Xwedê tiştê herî pêwîst niha ji xelkê me re yanî tifaqek lazim e. Bila bi ti cihî yanî meselen hinek hene bi aliyê Qedepê re ne, hinek jî bi aliyê Iraqê re ne, bi Hizbi Şeibî re ne, hinek jî aliyê Rêveberiya Xweser in, hinek jî YBŞ'ê wan e jî. Yanî tifaq yanî tiştê herî mezin tifaq e. Yanî bila tu bi kî cihê ji re bî bi cihê xwe re karê xwe bike, xwe bieyşîne. Lê bes hema tifaq tiştê herî meztir li vê civakê de ye. Ka tifaq nebe ka dewlet jî ka ev Şingal em bêjin bibe a dewlet jî bêfêde ye. Yanî tiştê herî meztir niha li nêv civaka me de yê muhimtirê tifaq e. Ka tifaq hebe her tişt wê hebe. Ev yanî em bêjin 75 ferman li serê vê vê vî miletî de hatin. Heger tifaqa wan nebe niha bi 74 ferman heta niha nebe. Yanî wê tifaqê heta niha gihiştine vî hedî jî li bes hî tîrê nake jî. Belê. Em bêjin xelkê Şingalê heke ev çend sala ye belediya şehb şaredariya gel heke bi hemû derfetên xwe xizmetê jê re pêşkêş dike. Xelkê Şingal wê çawa karibin belediya xwe xurtir bikin, zêdetir destek bidinê tê. Te behsa tifaqê kir. Yanî hemû pêk re vê belediyê xurt bikin. Ji ber îdara a hikûmî jî ki di Şingal de yanî di asta herî kêm de ye. Rast e yanî em bijin niha li aliyê dewletê em ne dewlet ne tiştek in. Meselen em jî hema her wek milet wek civak em têne xweyakirin. Wek tabiê Rêveberiya Xweser a Şingalê. Ew jî hebûna vî miletê meselen hatiye avakirin hatiye ewkirin. Ê heka em bêjin bi Şingalê giştî de em am hemûyê de em li 15 ê navçe 15 gund de em belediyê hatiye vekirin û şixul û kar û xebatê xwe de meşandin. Lê hema a hikûmî li miqabilî wê sê ciya dê esasî meselen cihê xwe girtiye wan ciya jî yanî hebê her gundekî 10 kabîse tê de hebin yanî rojê yekê şixulîne du şixulîne naşixulîne jî ew se hemû li wir de anîne sekinandin. Ev rastî jî me hêvî ji miletê xwe heye. Ji vê civakê heye meselen rabine ser xwe pêk re. Karibin meselen vî heqî ev tiştê berbiçav neyê windakirin. Yanî tiştê heqê me de em heta niha jî civak jî zane û civak jî bi zimanê xwe dibêje. Yanî geneş belediya a tabi'ê îdare datî be yanî niha min bin wesaqê ve mabûn rastî jî. Yanî ew zanin jî. Lê bes hema bêdeng in. Me jî hêvî jî heye rabin ser xwe vê tiştî qebûl nekin. Tiştekî heta niha jî ma şixul jê re kirî wan jî dîtî her tişt şixul tê meşandin bila vê tiştî rastî jî me divê mesela vê tiştî yanî nesekinîn rabin ser xwe vê tiştî qebûl nekin Belê. rastî jî. Belê yê got herî zêde xizmetê ji vî xelkî re dikê win in. Em bêjin belediyên hikûmî jî hene te bi xwe bas kir heke yanî ew alatên wan ê hemû disekinîne yanî kar nakin. Ew mîzaniya Şingal ji kê re diçe? Em bêjin ew disekinîne kar nakin yê herî zêde hûn jî kar dikin. Hema yanî her dairekê ew mîzaniya wê heye em bêjin kujmekî madiye jê re tê yanî veqetandin. Rast e yanî. Dinya û alem hemû vî tiştî zane. Meselen hîçke dinyayê dîm aliyê Iraqê de, ji aliyê partî de berî fermanê partî bû nuha jî Iraqe jî. Her tişt dîm rêveberiyê wan meselen bes ê kurka xwe re ne meselen zilha xwe şexsî meselen xwe û mala xwe dieyşînin xema wan ne milet e û ne civak e jî. Rastî jî hebê nuha li ser navê Şingal bi bi naye gotin nê tê xwarin. Lê bes Şingal nedîtiye ew tişt. Heta nuha Şingal yanî hebek ji wê wê haye dayîn keda wan tê dayîn heqê wan tê dayîn heta nuha hebek jî nedîne jî. Yanî ke em bibêjin naye naye gotin jî hingî heqê wan heye bes heqê wan hemû tê xwarin dane deranî rastî jî. Belê. Em bêjin ji berê de jî heke beledî hebûn. Ema Piştî fermanê wek ev belediyên xelkê bi xwe ava kirîn yên girêdayî rêveberiya xweser guherîneka çawa di Şingal de çêkir? Xwedê guherîneka mesela bêjin guherîneka zêde yanî heka mirov rastî bêje guherîneka zêde hatiye çêkirin. Yanî li her gundî heta nuha jî meselen ev yanî Şingalê am giştî hemû rastî jî heta nuha yanî li her cî jî Aliyê şar ew çêkirinê yanî xebatê belediyê mistemir e. Rastî jî li her gundî jî rêya çêdikên. Aliyê mecarî aliyê avê jî hebê meselen mehan hay mehane yanî kêm kêm heta bi 10 milyon dînar cana li gundina serf dikin ji aliyê yê avê. Aliyê paqijî, aliyê şar ew xerakirinê, kopiriya her tiştî jî bi rastî jî heta niha belediyê meselen dîm xizmetê dike jî dîma berdewam e jî bi rastî jî. Li her gundî jî ev şixul heye ev karê me. Belê. Belê em bêjin di aliyê diplomasî bi dewletê re hûn rasterast pê re rûnîn yan jî rêveberiya xweser bêjin hûn jî wek saziyekê yanî Şingal de gelek cihên wiha ne hûn û dewlet çawa pêk re karê dikin? Tenha dewlet yanî meselen dema em deste em rêş yanî em bêjin em bêjin belediya gel yanî heka me dest derfet jê re daba berdaba hebê nehêleba em kar jî bikin wan jî kar nekin ew kar jî nekin nehêlin em jî kar bikin meselen herdan we jî gelek cara yanî erebê me yê sê Terempêlê me em bêjin te ê navê belediyê ne belediyê ne van dera re çin yanî cana bi saeta tê sekinandin pirsgirêk çêdibe nehên derbas bin. Yanî çima zanin meselen em em girêdayî rêveberiya xweser in em û civak nêzîngî yek in em û milet nêzîngî yek in bi vê xizmetê lê pirsgirêk ma dîm mistemir vê pirsgirêkê nêve ma xwe dertêxin nahêlin meselen em bêjin her derê jî yanî aliyê me yê diplomasî jî rast em girêdayî rêveberiya xweser in her tiştê me Wê ve misem girêdaye. Yanî rastî jî nahêlin. Em dijmin hel bandora a dijmin nahêla ti cara em karibin diplomasiyeke xwe dewletê re aliyê re cihê dî re bimeşînin. Her dîm li bin bandora Tirkiye de ya PDK'ê de her dîm astengî çêkiriye nehêlaya şoxlek heta niha lê bema Iraqê de bê çêkirin jî. Belê. Di pêşerojê de projeyên we çi ne Şingal re? Xwedê Şingalê re gelek tişt pêşin bijin lazim e. Çim aliyê ê xizmetguzarî her tişt mesela rastî jî. Yanî niha a li ber me hey em karibin yanî derfetê me heban ha me hebê me karîbe em aliyê avê. Niha Şingal de pirsgirêka herî mezin aliyê avê ye rastî jî. Yanî side bêne çêkirin Şingalê tiştekî baş e. Ava Şingal Şingal nemaye av. Hîda hîda vere bê yanî nemanekê ve çin aliyê avê bi rastî jî. Yanî em karibin li her însanî jî karibe yanî destê xwe Şingalê re ew bike. Yanî aliyê avê xizmetê bike gelek baş e û me jî derfeta me jî heye li wextê pêşiya me em karibin derfeta me hebe em karibin pêşiya wextê pêşiya me tê em aliyê sida bîne çêkirin aliyê sîvayê bi rastî jî bîne çêkirin. Yanî li her derê jî bîr hate kolan dema hingê em bêjin mirov bêje li her derê bîr bêye kolan jî av namîne. Ev alî me xwe me heye. Belê. Belê em bêjin di aliyê çandina dara de em bêjin taybet rêyên reîsî projeyên we jê re çîne em bêjin wek hûn zanin heke civaka Êzidî herî zêde bi çandiniyê ve xwe bi rê ve birîne. Yani em bêjin xwe bi xwe ji berhemê vê axê xwe bi rêve birîne. Niha jî astengî gelek jê re çêbûne. Yani projeyekî we jê re heye? Rastî jî niha tedî niha mişe manê ser ziman ku yani aliya avê ke av heba meselen ama bi xwe av tarîben av bû 4 sal 5 sal em her sal em dara meştelê me hene dara ê tabiî belediyê yani her sal em heta 20,000 30,000 darî em çînin çê dikin cahiz dikin em nêv millet bela dikin lê hema aliyê avê çi zehmetî heye bi rastî jî. Yani niha li nêvera xanê Sinûnê berî di sala me çandiye niha hemû yani rastî jî heyatek mesela xweşik daye wê rê. Yani dîmenekî xweş daye wê rê rastî jî. Yani millet tê millet jê radiye rastî. Kêfa millet tê dibêje mesela berrêyek hema weka ma derekê xwe darek hebin xweş e. Lê bes hema li aliyê avê de pirsgirêk zêde heye. Em ji vêkê mesela em mumkin em karin her derê jî dara çînin lê beş aliyê avê ew dar nanicih. Belê. Belê em bêjin gelek baxçe nav gunda de we çêkirîne hedîqa ev darên heke têne çandin her hûn bi xwe çavdêriyê dikin guh dinê tê. Rast li her gundî jî em niha tarîben bû 3 sal me wek proje me dest pê kiriye. Li her gundî em dest pê dikin em van park em bêjin hedîqa ji ber zarwa ji ber millet millet li malê xwe de ya yani fermanek dîtiye tiştekî wisa em bêjin te gelek heta niha Şingal de nehatiye avakirin ji aliyê belediyê ve bi rastî jî li her gundî niha bi hedîqe tê çêkirin. Aliyê zarwa aliyê meselen mezin bê bênekê sirah xwe tê de bibe cayê xwe pê bixeyrîne li her gundî jî me dest pê kiriye hemî çê dikin aliyê hedîqe. Belê. Belê saet xweş herî dawî jî bangawaziyek hate ji xelkê me re bê kerem bike. Xwedê bangawaziya me ji milletê me re yani tifaq tiştê herî pêşî herî mezin e. Rastî jî meselen millet çavê xwe weke rastî bibîne. Yani bû 10 sala rêveberiya xwe ser naba ez dibêjim yani wan nikarî gavekê jî li Şingalê de bieyşin aliyê yebeşê jî û aliyê asayişê jî bi rastî jî heta niha heyata li ber de dimeşe jî bi xêra Xwedê û van her sê cîhata ye jî ew jî alem dinya hemû jî zane jî. Lê bes bila milletê me şiyar be ji vê xewê rastî jî. Xeweke giran e li vî milletî hatiye. Me hêvî jî heye rabin ser xwe bibînin, mesela rastî bibînin. Destê xwe va destê xwe bin destê belediya xwe de. Bi aliyê paqijî em karibin pêk re xizmetekê bikin. Lê me qedir nê min tenê bin hebê hêza me têrê neke. Ke milletê me me re be, em ê karibin Şingalê bi rastî jî bi şêlekî mezin jî bixeyrin. Belê, gelek spas heke mêvanê me bûyî. Hevserokê Şaredariya Gel ya Girêdayî Rêveberiya Xweser Ziyad Feqîr gelek spas ji bo nirxandinê te.